Qasî 2000 sal pêş de Îsa Mesîh ser vê dinê geriya. Ewî nexweş qenc kirin, cina ketî pak kirin û mirî rakirin. Jiyîn û hînkirina wî vê dinê de halê gelek meriva guhart. Pêşiyê şagirtên Îsa komeke biçûk bû. Lê îro bi mîlyona meriv li pey wî diçin. Eva filîma jiyîna Îsa Mesî li gora Mizgîniyê yanî Încîlê tîne li ber çava. Kitêbên Pîroz me hîn dikin ku Xudan Xwedayê me yek e û Xwedê xwe dilqê Îsa Mesîh da merva yê va da kifşê. Ev serhatiya jiyîna Îsa Mesîh li gora Mizgîniyê ye. Wan roja de çaxê Qeyser Awgusto împeratorê Romê bû û Hêrodês jî padşayê Cihûstanê bû, Xwedê milyaket Cibrahîl şande bajarê Nisretê cem qîzekê, navê wê Meryem. Meyrem, netirse, kerema Xwedê li te bûye. Tê hemle bî, kurekî bînî û navê wî Îsa dayînî. Ev ê çawa be? Ez ê qîz im. Rihê pîroz wê bê ser te. Bona wê yekê zarok kurê yê jorin wê bê gotinê û xilaziya padşatiya wî wê tune be. Meryem çû serîkî bide omida xwe Elîzabêtê ya ku bê zuret bû lê niha kurekî de hemle ye. Elîzabêt! Meryem! Meryema min! Tu nav kulfeta da bimbarek î. Berê zikê te jî pîroz e. Gava min silava te bihîst, zara zikê min da ji şabûna lîst. Nefsa min pesnê Xwedan dide û rihê min pê xilaskarê min î zor şa dibe. Îdî her miletê xaziya xwe li min bînin. Gelî civata Nisretê, Qeyser Avgusto ferman da ku hejmartinek li Celîlê û Cûstanê bibe. Gerekî her kes here bajarê kal û bavê xwe û li wê derê navê xwe bide nivîsarê. Meryem jî tev dergîstî xwe Ûsif çû Beytlehemê ku navê xwe bidine nivîsarê. Lê mêvanxanê de cî nemabû, ew ji xwe re afirekî dêwêr de hêwirîn. Wê şevê şivana li çolê xweyîtiya keriyê pezê xwe dikirin. Milyaketê Xwedan ji wan ve xuya bû û rûmeta Xwedan dor û berê wan kire ronahî. Îro wara bajarê Dawûd de Xilaskar Mesîh bû. Şivana lezand çûn ku zarokê afir da bivînin. Yê di pêşiyê ev bûn ku mizgîniya bûyîna xilaskar bela kirin. Gava heşt roj temam bûn ew hate sinetkirinê û navê wî danîn Îsa. Ûsif û Meryemê zarok birine Urşelîmê wekî wî pêşkêşî Xwedê kin. Paristgehê de merivekî Xwedê xof hebû, navê wî Şimhûn. Ruhê Pîroz jê re gotibû, Heta Mesîh nebînî, tu namirî. Ya Xudan, niha li gora sozê xwe, evdê xwe bi xêr û silamet berde. Çimkî çavê min xelaskirina te dît. Xwedê ev zarok bijart. Hûn xweyîkiriyê Xwedê bin. Gava wana her tişt li gora qanûna Mûsa anîne sêrî, pey re vegeriyane bajarê xwe Nisretê. Gava Îsa bû donzdeh salî Ûsiv û Meryemê ew cejna derbasbûnê de birine Orşelîmê. Îsa li Orşelîmê ma, lê dê û bavê wî haş pê tune bûn. Gava ew nedîtin vegeriyane bajêr lê geriyan. Roja sisiya ew paristgehê de nav qanûnzana de dîtin. Ev ê van pirsa dide, Kurê kê ye? Ji Nisretê ye. Kurê me ye, tevî me bû. Bibaxşînine me. Hemû guhdar şaş diman. Law, te çima sa serê me kir? Îdî em zirevqetî bûn. Çima hûn li min digeriyan? We nizanbû gerekî ez mala bavê xwe de bim. Îsa wan re çû Nisretê. Ew mezin dibû, li ber Xwedê û li ber meriva xweyqedir bû. 15 saliya padişahiya Tîberyoyê Qeyser de Pîlato weliyê Cihûstanê bû. Hêrodês serwêrê Celîlê bû. Henan û Qeyafa serekê kahîna bûn. Hingê xebera Xwedê Yûhenna re hat. Ew çû çemê Urdunê da naskirinê ku cimet tobe ke wekî Xwedê li wan bibaxşîne. Ji guneha vegerin, binixumin û Xwedê wê li we afû bike. Çawa kitêba Îşaya pêxember de nivîsar e, Dengê çolê de dike gazî. Riya Xwedan hazir bikin û şiveriyêt wî rast bikin. Her gelî bira tijî bin, her ca û banî nimiz bin û riyêt xar wê rast bin û her çelçûr wê dûz bibin û her kes wê Xilaskirina Xwedê bibîne. Em çi bikin? Bêje me çi dixwazî em bikin? Hûn kêşikêt me re. Lê em gere çi bikin? Bêje me em çawa bikin? Du dest kincê kê hene, bira destekî bide wî yekê ku tune ye û xurekê kê heye pare veke. Dersdar. Em xerc top dikin. Em çawa bikin? Tiştê zêde nestînin. Me re jî bêje, em çi bikin? Bi zorê tiştekî ji xelqê hilnedin û bêbextiyê li wan nekin. Ji heqê xwe razî bin. Bêje, Mesî, tu yî? Ez bi avê dinixêmim. Lê ew ê ku pey min tê ji min qewatir e. Ez ne hêja me ku benê çarixê wî jî vekim. Ew ê bi Ruhê Pîroz û agir we binixême. Melheb destê wî daye, wê pêdera xwe paqij ke û genim têke embara xwe. Û Ruhê Pîroz dilqê kevotkê de hat ser Îsa danî. Û dengek ji ezmên hat û got, Tu yî kurê min î delal, ez ji te razî me. Gava Îsa dest bi hînkirinê kir, ew nêzîkî 30 salî bû. Bi Ruhê Pîroz ve tijî ji çemê Urdunê vegeriya. Ruh ew bire çolê. Ew 40 rojî ji aliyê mîrê cina de hate cêribandinê û wan roja de ewî tu tişt nexwar. Mîrê cina wî re got. Heger tu kurê Xwedê yî, bêje vî kevirî bibe nan. Nivîsar e. Însan tenê bi nên najî lê bi her xebereke Xwedê. Mîrê cina ew bire cîkî bilind, hemû padşatiyê di dinyayê nîşanî wî dan. Ez ê van hemûya bidime te, çimkî min re hatiye dayînê û kê re bixwazim ez ê bidimê. Heger serê xwe li ber min dayînî, ev hemûyê yê te bin. Nivîsar e, serê xwe li ber Xwedê dayîne û tenê wî bihebîne. Hingê cin Îsa bire Urşelîmê ser bilinciya paristgehê da sekinandinê. Heger tu kurê Xwedê yî, de xwe ji vir bavêje xwar, çimkî nivîsar e, Xwedê wê tembiya te bide milaketê di xwe wekî te li ser destê xwe bigire ku nigê te kevir nekeve. Nivîsar e, Xudan Xwedayê xwe neceribîne. Û ew hate Nisretê ciyê ku lê mezin bûbû. Roja te xêr. Ya te jî. Mîna her car roja şemiyê kete kinîştê. Hîvî jê kirin ku ji kitêba Îşaya pêxember bixwîne. Ruhê Xwedan li ser min e. Ew ez kifş kirim ku mizgîniyê bidime feqîra û ez şandim ji girtiya re azadiyê ji kora re dîtinê bidime naskirinê. Wekî azadiyê bidime bindesta û mizgîniya sala rema Xwedan bidime naskirinê. Xweş dibêje. Ev nivîsara ku we hêja bihîst îro hate serî. Hate serî? Tenê Mesî dikare xwe êvan gotina be. Em çawa zanibin? Belê hûn ê vê meselê jî min re bêjin. Hekîm û dexa penç ke. Hûn ê evê jî bêjin, ew tiştê te Kafernahûmê de kirin, te welatê xwe de jî bike. Ez wan re dibêjim, hemû pêxember welatê xwe de bêqedr in. Îsa bi van gotina da kevşê ku ew bi xwe Mesîh ye, ew ê ku Xwedê bona xilaskirina cimetê şand, lê cûhya ew qebûl nekir. Wan xwest ku wî zinêr de bavêjin, lê ew li nav wan re derbas bû. Riya xwe de çû. Û ew hate Kefernahûma Celîlê. Sordestiya Romiya li hemû Îsraêlê xuya bû, milet hîviya Mesîh bû wekî wana ji bindestiyê rizgar bike. Roja we xêr. Xêr ser çava. Şemhon bikevime qeyka te. Kerem ke. Aya dixwaze hebe? Bona me xeber de. Tu me hîn ke. Îsa de me re bêje. Du meriv çûne paristgehê wekî dua bikin. Yek ji wan Fêrisî bû û yek jî xercgir. Yê Fêrisî rabû û ji xwe re aha dua kir. Ya Xwedê şikirdar im ji navê te. Ez ne mîna wan merva me yê ku xelqê talan dikin, zinêkar in, neheq in, ne jî mîna vî xercgirî me. Heftiyê du cara rojî me. Dihekê ji hemû malê xwe didim. Xercgir jî dûr ve sekinî bû û riyê wî nedigirt jor jî binihêriya, li sîngê xwe xist û got, Xwedê remê bike gunekar im. Ez ji we re dibêjim, ev ê xercgir afûbûyî çû mala xwe ne yê Fêrisî. Çimkî yê ku xwe bilind ke ew ê ese nimiz be. Lê ew ê ku xwe nimiz ke ew ê bilind be. Eyka xwe bajo dûr ser kûrayê. Torê xwe bavêjine nêçîra mesiya. Of dersdar, şeva çû me çav neda hev. Lê tu tişt negirt. Lê boy xatirê te ez ê tora bavêjim. Aqûb! Yohena! Aqûb, Yohena, qeykê bîne vir aliyê me bikin. Em nikarin, vir jî gelek in. Ha xwest bes e, belê bes e. Dûrê min here Xudan. Ez yekî gunekar im. Netirse. Tê bibî nêçîrvanê meriva. Werin cem min gudar bin hûn ê bijîn. Li Xwedê bigerin hê xuya ye. Heta ku nêzîk e gazîknê. Bira yê xirab ji riya xwe û yê gunekar ji fikrê xwe vegere. Bira li Xwedê vegere ew ê remê li wî ke. Baxşandina wî bê hesab e. Hûn ê bi eşq derkevin û ew ê we riya rast re bibe. Binêrin, ew tê vir. Îsa, Îsa, qîza min e tayê tenê qenc ke. Were remê, ew donzdeh salî û ber mirinê ye. Tu Xwedê kî, were. Çavê min kor be. Îsa! Keçika te mir, zehmetê nede dersdar. Netirse. Bawer bike dîsa wê sax be. Hûn negirîn. Ew nemiriye lê hê nijiye. Qîzik, rabe. Xwarinê bidine wê. Vê yekê tu kesî re nebêjin. Pey vê yekê re ewî xercgirek li ber xercxanê rûniştî dît. Navê wî Mettayê Lêwî bû. Pey min were. Îsa çû serê çiyê temamiya şevê bi dua derbas kir. Sibe zelal bû, gazî her donzda kir ku wan re şandî digotin. Şimhûnê ku navê wî bû Petrûs, û birê wî Endraûs, Aqûb, Yûhenna, Fîlîpo, Bertolomey, Metta, Tuma, Aqûbê Halfao, Şimhûnê welatparêz, Cihûdayê kurê Aqûb û Cihûdayê Îsxeryotî ku bû xayîn. Xwezî li we feqîra, Padşatiya Xwedê ya we ye. Xwezî li we ku hûn birçî ne hûn ê têr bin. Xwezî li we ku hûn ha digirîn hûn ê bikenin. Xwezî li we gava meriv çavreşiyê we bikin û bona kurê însên kînê we re bajon. Şa bin û ji eşqa bireqsin. Çimkî xelata we li ezmên mezin be. Kalbavê wan jî serê pêxembera usa dikirin. 16, 17, 18, 19, ev jî 20. Hemû haqas in. Çawa hemû haqas in? Lê belê wey li we dewlemenda. We para xwe standiye. Ew naxwaze dewlemend be, qey dîn e. Wey li we ku hûn hat kenin, çimkî hûn ê bigirîn. Wey li we gava hemû pesnê we didin. Kalbavê di wan jî usa pesnê pêxemberê derew didan. Lê ez ji we re dibêjim, dijminê di xwe hez bikin. Qenciyê li wan bikin. Bona wan dua bikin. Yêt ku xirabiyê li we dikin. Heger yek şemaqekê rûyê te xe, rûyê din jî bide ber. Kê kurkê te ji te bistîne, kirasê xwe jî bide wî. Bide wî kî ji te dixwaze. Kî tiştekî ji te distîne, tu pey wan tiştan nekeve. Çawa dixwazin meriv bona bikin hûn jî wisa bikin. Heger hûn hezkiriyê xwe hez bikin, çi wê bikeve kîsê we? Ne gunekar jî hezkiriyê xwe hez dikin. Heger hûn qencê ber qencê ve bikin, çi wê bikeve kîsê we? Ne gunekar jî wisa dikin. Çawa dest da wê? Pê re ça xeber dide? Mirin e. Na. Dijminê xwe hez bikin. Qencê li wan bikin. Bidin hîviya standinê nîbin. Hingê wê xelata we yê mezin be. Hûn ê bibine zarokê yê jor in. Çimkî ew xêrxwazê bêşêkir û xiraba ye. Dilram bin, çawa bavê we dilram e. Îsa me xilas ke. Loman nekin lome we nebin. Sûcdar nekin wekî hûn jî sûcdar nebin. Bibaxşînin wê li we bê baxşandin. Ya Xudan rêberê me be. Bidin wê ji we re jî bê dayînê. Hûn çawa bipîvin isa ji wê we re bê pîvanê. Kor dikare bibe rêberê kora. Ne her du jî bikevine çalê. Çima tu qirşkê çavê birê xwe de dibînî lê kêranê çavê xwe de nabînî? Rê nîşanî me ke. Ya Xwedan, em hewcê te ne. Xwezî li wê ku tu anî û şîr da te. Hê xwezî li wan ku xebera Xwedê dibihên û pêk tînin. Ez dixwazim wî nas kim. Tu çi dibêjî? Ew Mesî ye? Evî Fêrisî xwest ku Îsa tevî wî nên bixwe. Ew jî çû mala wî û li ser sebrê rûnişt. Zarokno hela ji vir herin, hûn nabihên. Te zû, ewana zarok in, fehm nakin. Eva li vir çi dike? Çi zanim? Eva li vir çi dike? Heger ev meriv pêxember bûya, wê bizanbûya ev kulfeta ku destê xwe didê yeke çawa ne. Gelo Îsa bona wê ya nizane? Ez zanim ew kulfet kî ye Şimhûn. Ji kerema xwe bibihê. Carekê du deyndarê merivekî hebûn. Yek 500 zîvî deyndarê wî bû, yek jî 50. Wan ku nikaribû deynê xwe bidana, ewî baxşande her dua jî. Niha kîjan ê gelekî wî hiz bike? Texmîna min yê ku jê re gelek hate baxşandin. Te rast got. Vê kulfetê dibînî? Ez hatim mala te, te av jî neda nigê xwe bişom. Levê nigê min bi hês re şil kir, bi porê serê xwe ziha kir. Te ramûsanek neda min. Lê evê deş ramûsana nigê min nekişand. Ez hatim te serê min rûn nekir. Lê evê bi rûnê bînxweş nigê min rûn kir. Ez te re dibêjim, gunehê te ku gelek bûn afû bûn lema eva gelek hez dike. Li kê re hindik afû dibin, ew hindikî hez dike. Gunehê te afû bûn. Baweriya te tu xilas kirî. Îsa li bajar û gunda re diçû, mizgîniya Padşatiya Xwedê dida. Her donzdeh û çend kulfetê ji ruhê xirab xilasbûyî pê re bûn. Meryema Mejdelanî, Yohana jina Xûzayê wekîlê mala Hêrodês û Sosin nav wan de bûn. Wê demê Hêrodêsê serdar Yohennayê nixumdar avîtibû hepsê, çimkî wî Hêrodês gunehkar kir ku ewî jina birê xwe stendibû. Çi bûye? Gava em gihîştine dergê Nayînê, Mirîk ji bajêr derdixistin. Ew kurê jinebîke tay tenê bû. Gava Îsa diya wî dît, dilê wî pê şewitî. Wî destê xwe da derbasî û got, Xort û rabe ser xwe. Mirî rabû ser xwe. Îsa dest avîtê girt da diya wî. Jê bipirsin, bêjinê, Tu yî yê ku Yûhena gotibû wê bê, yan em hîviya yekî din bin? Dersdar. Dersdar. Yehna em şand ku bipirsin, tu yê ku gerekî bihata, yanê em hêviya yekî dinê bin. We çi dît û bihîst Yohana re bêjin. Kor dibînin, seqe digerin. Xwazil li wî ku ser min dudilî nabe. Min bilind ke. Ez ê te bilind kim. Tu wî dibînî? Niha ez dibînim. Cotkar derket toxim biçîne. Gava di reşan tine ketine serê rê û hatine pêpeskirinê. Û teyredê di ezmê ne xwarin. Hinek ketine cihê kevirî û şîn bûn lê zû hişk bûn çimkî ewana bê raw bûn. Hinek jî ketine nava stiriya. Stirî jî bi wan re şîn bûn û ew xeniqandin. Hineke din ketine nava erdê qenc. Şîn bûn û ji wana her yekî sed car berdan. Dersdar, tu çima cimetê re bi mesele xeber didî? Ji we re hatiye dayînê ku sirrê Padşatiya Xwedê bizanibin. Lê ji kê didin re bi mesela tê gotinê ku binihêrin lê nebînin, bibihên lê fehm nekin. Mana vê meselê ev e. Toxim xebera Xwedê ye. Toximê di serê rê ew in ku xeberê dibihên. Lê mîrê cina tê û xeberê ji dilê wan derdixe weke ew bawer nekin û xilas nebin. Yê ku ketine cihê kevirî ew in ku xeberê dibihên û bi eşq qebûl dikin. Lê ew bê raw in. Demekê bawer dikin, lê wextê cêribandinê ji rê dikevin. Toximê diketine nav stirîna ew in ku dibihên. Lê xemê dinyayê hebûk û şabûna vî emrî wan mijûl dikin û berê di wan nagihîjin. Lê yê di nav erdê qenc de ew in yê ku xebera Xwedê dibihên û dilê xwe de xwey dikin û bi sebir berê xwe didin. Tu kes çira vêxistî venaşêre û ne jî dike bin nivînê, lê datîne ser pêçirê ku yê diçine hundir ronayê bibînin. Tiştekî veşartî tune ku aşkera nebe û tiştekî dizîva tune ku nekeve ber ronayê. Guhdar bin çi ku hûn dibihên, çimkî yekê ku hebe wê hê lê zêde be û yekê ku tune be çiqas hebe jî ew ê jî jê bê standinê. Dersdar, diya te û birayê te derva ne, gazî te dikin. Dê û birê min ew in yê ku xebera Xwedê dibihên û dikin. Rojekê Îsa şagirtê xwe ve ketine qeyikekê û ji wan re got, Em derbasî wî berî golê bin. Îsa qeyikê de xew re çû. Dersdar! Dersdar! Îsa! Em bi te dibin! Bê tavêjne ser qeyikê, me xilas ke! Dersdar! Xweş bî, em xilas dibin. Ka baweriya we? Ew bi qeyikê çûne welatê Girasinê ku pêşberî Celîlê ye. Îsa, Kurê Xwedê jor, tu çi ji me dixwazî? Em reca dikin, me nede cefê. Navê te çi ye? Komeşker, em reca dikin Xudan me nevêje cehenimê. Bêle ku em bikevine ber aza. Hey! Vegerin! Bise! Bise! Cin ji wî derketin û ketine nava beraza. Here ji vir! Sêrbazo! Here lo! Dest xwe ji me bikişîne! Here! Ji me vegere! Ku diherî ez ê bêm. Bihêle ku ez bêm. Here mal. Kerema Xwedê bona te kir bêje. Îsa şagirtê xwe ve tenê çûne Beytsaîdayê. Gava cimatê bihîst li pey wî çûn. Berê êvarê Petrûs gote Îsa. Dersdar, îzna cimetê bide ku here van gundê dor berêd me ji xwe re xurek destxin, çimkî ev cîkî xikî xalî ye. Hûn xwe xwe xwarinê bidine wan. Pênc nan û du masiyê me tenê hene. Şikir ji te re Xwedê erd û ezmên. Wekî tu rizqê her kesî digihînî. Ev keremet e. Çawa bû? Biya cimetê ez kî me? Hinek dibêjin Yohennayê Nuximdar e, hinek dibêjin Êlyas e, hinek jî dibêjin yek ji pêxemberê te berê ye, dîsa rabûye. Lê hûn çi dibêjin? Biya we ez kî me? Tu Mesîhê Xwedê yî. Tu kesî re nebêjin. Gerekê kurê însên gelek cefa bikişîne. Wê bê kuştinê û roja sisiya ji nava miriya rabe. فاض قلبي بشوق يلا. حنيني. Kî dixwaze li pey min bê? Ez dixwazim li pey te bêm. Lê pêşiyê ez herim xatirê xwe malê bixwazim. Kî dest bi cot bike û paşta binêre ne hêjayî padşetiya Xwedê ye. Yê ku bixwaze pey min bê bira xwe înkar ke. Bira her roj xaçê xwe hilde û pey min bê. Yê bixwaze nefsa xwe xilas ke wê inda ke. Lê yê nefsa xwe bona min inda ke ew ê wê xilas ke. Heger yek hemû dinyayê qazinc ke lê nefsa xwe inda ke çi feyde? Yê bona min û gotinê min şerm bike, kurê însan jî wê wî bide şermê gava ew bi rûmeta xwe û ya bavê xwe bi milaketê pîroz bê. Rast dibêjim. Hinek li vir hene heta padşatiya Xwedê nebînin ew namirin. Îsa Petrûs, Yûhenna, Aqûb tevî xwe hildan û çûn serê çiyê. Gava Îsa dua kir, dîndara wî hate guhartin, kincêt wî spî bûn, biriqîn. Û du meriva pê re xeber da. Ew Mûsa û Êlyas bûn. Ewana bi rûmet kevş bûn. Tê qirara Xwedê bînî sêrî. Tê Urşelîmê de bimirî. Gava ew ji wî dûr ketin, Petrûs Îsa re got. Dersdar, qenc em li vir bimînin. Em ê sê erzêla çêkin. Yek te re. Hî wî xeber dida. Yek Mûsa re. Ewrek hat ser wan kiresî. Û yek jî Êlyas re. Şagirt tirsiyan. Dengek ji ewr hat û got, Ew e kurê min ê bijartî, guhdariya wî bikin. Dersdar! Dersdar! Tu kurê min were remê! Wî xilas ke! Dayê min î tenê ye. Min lava li şagirtê te kir, lê wan. Nikaribû. Mislê ne bawer û xalifî. Ez ê heta kengê li we sebir bikim. Kurê xwe bîne. Bê wê jî qenc bû. Keremeta mezin e. Hînî dua ke, çawa Yuhennayê Nixumdar jî kir. Awa dua bikin. Bavê me yê ezmana, navê te pîroz be. Padşatiya te bê, emrê te be, çawa li ezmên usa ser erdê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me û gunehêt me bibaxşîne, ça em jî dibaxşîne li deyndarêt xwe. Me nebe ceribandinê, lê ji yê xirab xilas ke. Bixwazin hûn ê bistînin, bigerin hûn ê bibînin, derîxin wê li ber we vebe. Çimkî yê dixwaze distîne, yê digere dibîne, yê derî dixe li ber wî vedibe. Ji we kî ye ew bav ku kurê wî Mesî jê bixwaze ew mar bide wî? Yan jî dewsa hêkê dûpişkê bidê? Hûn ku xirab in zanin tiştê qenc bidine zarokêt xwe. Lê Bavê Ezmana wê çiqas zêde Ruhê Pîroz bide wan yêt ku ji wî dixwazin. We ra dibêjim, bona jiyîna xwe xem nekin hûn ê çi bixwin. Yan bona bedenê hûn ê çi xwekin. Ne jiyîn ji xwarinê û beden ji kinca zêdetir e. Arqa re binêrin. Ne diçînin, ne didirû, ne jî embarê di wan hene. Lê Xwedê wan xwey dike. Hûn çiqasî ji teyre de zêdetir in. Kî dikare bi xemkirinê emrê xwe dirêj ke? Heger hûn vê jî nikarin bikin, çima bona tiştê din xem dikin? Li sosina binêrin, ça şîn dibin. Ewana qet narêsin. Lê Silêman jî nava hemû rûmeta xwe de mîna yekî ji wan xwe nekir. Heger Xwedê Gihayê ku sibê wê bikeve nava êgir usa dixemilîne. Lê çiqas zêde ew ê li wa kinc ke. Kêmî man no. Baweriya me zêde ke. Heger baweriya we weke libeke xerdalê hebe, hûn vê darê re bêjin, Ji kokê ve rabe û behrê de daçike wêsa jî bibe. Sebebê ji rêketinê wê bên. Lê way li wî kê bibe sebeb. Hê qendek kevirekî stûyî ve girê din û bavêjine barê, neka bibe sebebê ji rêketina van biçûka yekî. Padşatiya Xwedê mîna çi ye? Ew mîna vê ye. Merivekî libeke xerdalê avîte baxçê xwe. Ew şîn bû bû dar. Peyre de hatin hêlîn ser çêkirin. Min fehm nekir wî çi got. Hey, tu çima tevî xercgir û gunehkaran nan dixwî? Merivê silamet ne hewcê hekîm in, lê yê nexweş hewce ne. Ez nehatim ku yê xwe qenc dibînin gazî wan kim, lê gunehkar a. Li ser padşatî ê bêje, tiştekî din heye? Ger yê biçûk netirse, çimkî bavê we xweş hat ku padşatiya ezmên bide we. Hebûka xwe bifiroşin û xêra bikin. Hûn ê xwe re kîskêt ku narizin û xiznêt ezmên ku kêm nabin qazinc kin. Li wê derê diz nadizin û ne jî bi zûzê bi xwe. Xizna we li ku be dilê we jî li wir be. Evdê, tu ji êşa xwe xilas bûyî. bona şixulê we hene. Hûn wan roja de werin û qenc bin, ne ku roja şemiyê. Hey dirûno! Ji we kîjan roja şemiyê guhayê xwe yan kerê xwe ji afir venake nabe ser avê? Neva jî qîza Brahîme eva 18 salê wê bû cin ew girê dabû. Ne caiz bû ku ew îro bihata berdan. Dersdarê qenc, ez çi bikim wekî jîna her heyê war bim? Çima tu min re qenc dibêjî? Pêştirî Xwedê kesî qenc tune. Tu tembiyê wî zanî. Zinêkariyê neke, qetlê neke, diziyê neke, nedîtî gilî neke. Qedrî dê û bavê xwe bigire. Ev hemû min ji zarotiya xwe de xay kirine. Bi rastî hê tiştekî te kêm e. Çî te heye bifiroşe belay feqîra ke, xizna te yê li ezmên hebe û li pey min were. Em ê bazirgan in, dewletî ne. Çiqas zehmet e ku dewletî bikeve padşatiya Xwedê. Çimkî deveyê qula derzî re hê rehet derbas be. Ne ku yê dewletî bikeve padşatiya Xwedê. Êdî kê wê xilas be? Tiştê ku meriv nikarin bikin Xwedê dikare. Ew padşatiya Xwedê kengê wê bê? Padşatiya Xwedê ji derve ve xuya nabe. Kes nabêje, vir e, yan jî wê dera han e. Çimkî padşatiya Xwedê nav we de ye. Wê rojê bên ku hûn ê hezreta roja kurê însên bin, lê hûn ê nebînin. Çawa birûsk dibiriqe û temamiya ezmên ronayî dike, roja kurê însên jî wê êsa be. Lê gerekê ew pêşî gelek cefa bikişîne û bê kuştinê. Lê belê erd û ezmanê hê rehet derbas bin ne ku ji qanûnê nuqtek winda be. Gelek pêxember û padşah xwestin tiştê we dîtin bidîtana lê nedîtin û tiştê we bihîstin bibihên lê nebihîstin. Em çi bikin? Ka qanûn çi dibêje, tu çawa dixwînî? Xwedê xwe hez bike bi hemû dilê xwe, nefsa xwe, qewata xwe û hişê xwe. Hevalê xwe jî weke xwe hez ke. Te rast got, isa bike tê bijî. Hevalê me kî ye? Ew ê leşker na. Bona Qeyser em çi bikin? Merivek ji Urşelîmê berjêrî Erîhayê dibû. Ew kete destê qaçaxa, li wî xistin nîvkuştî hiştin çûn. Û kahînek wê rêyê de diçû. Gava li wî qesidî, pişta xwe dayê derbas bû çû. Pey re yekî lê wî hat gihîşte wir, wî jî ew dît û riya xwe jê guhast. Pişta xwe dayê çû. Û paşê Semeryanîkî ku aliyê we ve bêrûmet e, wir re derbas dibû. Çav wî ket, sekinî, dilê wî pê şewitî. Nêzîk bû zeyt û şerab birînê wî dan, birîn girê dan. Ew li kergedanê xwe siyar kir, bir mêvanxanê bona wî xem kir. Û roja din du dînar da xweyê mêvanxanê û jê re got, Guh bide vî merivî, çi ku tu zêde ser wî xerc kî, gava vegerim ez ê bidim te. Niha ji van her sêka kîjan bû hevalê merivê ku ketibû destê qaçaxa? Ew ku qencî lê kir. Hûn jî wisa bikin. Aha. Bihêlin bira ew zar bêne cem min pêşiya wan negirin. Padşatiya Xwedê bona yê wisa ne. Bi rastî ji we re dibêjim. Kî padşatiya Xwedê mîna zarê biçûk qebûl neke, tu car nakeve nava wê. Kî zarekê bi navê min qebûl ke min qebûl dike. Kî min qebûl ke yê ez şandim qebûl dike. Kî ji we yê herî biçûk e ew e yê mezin. diqewime, çi heye? Îsayê Nisretê derbas dibe. Ah! Îsa! Ah! Îsa! Kurê Dawid, min were remê! Çi dixwazî bona te bikim? Dixwazim bibînim. Bibîn. Baweriya te tu qenc kirî. Ez dibînim. Ez dibînim. Dibînim. Îsa çû Urşelîmê û cimat hate cem wî. Wan xwest ku riya xilasbûnê nîşanî wan bike û tiştê din e li ser Padşatiya Xwedê li wan hîn bike. Rastî ev meriv pêxember e. Xweyê min, min xilas ke. Xayî me xilas ke. Şikir ji Xwedê. Ya rast nîşanî me de. Cimatê hêdî hêdî fehm kir ku Îsa rêber û dersdar e. Li Erîheyê xerckirek hebû, navê wî Zexayo, ew rabû ser darekê, çimkî ewî pir dixwest Îsa bidîta. Ê ne ew xerckir e? Zexayo were xwar, ez ê îro bême mala te. Mala min? Çû mala yê gunekar. Zexayo Îsa nas dike. Guhdarî, Ez ê nîvê malê xwe bidim Feqîra, heger ji yekî tiştek bi neheqî standibe ez ê çar car lê vegerînim. Ez buha nakim, wekî xerckêr xercê standî vedigerîne. Îro evê malê xilas bûn dît. Çimkî Zexayo jî zireta Birahîm e. Ez hatim ku yên dabûyî bigerim û xilas kim. Va ye. Em ê derêne Urşelîmê û hemû nivîsarê di pêxembera wê li ser min bêne sêrî. Ez ê bikevime destê mileta. Wê qerfê xwe li min bikin bi hurmet kin tûyî min kin û wê min bikujin. Lê roja sisiya Ez ê rabim. Îsa zanibû ku ji boy gunehê meriva wê bê kuştinê, lê dîsa çû Urşelîmê. Gelek bi hatina wî şa dibûn, ça padşa ew qebûl dikirin. Dersdar, dengê şagirtê xwe bibire. Were dibêjim heger ew deng nekin, wê kevirê denghildin bikin qêrîn. Padşayî xweş be. Gava Îsa nêzîkî Orşelîmê bû, ew dît û li ser de giriya. Xazî, te îro riya silametiyê bona xwe bizanbiya, lê tu nezanî. Wê rojê bên ku dijminê te wê li dora te çeper re çêkin û her çar aliya te bigirin. Wê te û zarokê te nav te de bikin ax û xalî. Û wê kevir li ser kevir nehêlin çimkî ew wextê ku ez ser te de hatim tu xwe nehesiyayî. Paristgeha Urşelîmê ye cihê dua dirozga bûbû cihê kirînfirotanê. Nivîsar e, Mala min wê bibe mala dua, lê we kiriye şikefta qaçaxa. Xwe heywanên min diçe. Nehêle! Nehêle! Gazî leşkeran kir! Gazî leşkeran kir! Di tîretî kete nava serekê kahîn û giregirê cimetê, çimkî cimetê da kifşê ku ew padşa ye. Îdî gelek bona wî dibêjin ku ew padşa ye. Padşa, ha ha ha! Padşê parsak xaba û diza. Me yêha dîtine. Radibin, tiştê xwe mestir dikin, ûnda dibin. Nexapin, şagirtê wî roj bi roj zêde dibin. Xelk pey wî diçe. Û dibêjin ew padşa ye. Ez we pê dihesînim. Heger ev meriv cimetê tevhev ke, hûn ê cabdar bin. Belkî rast dibêje. Wext e ku em pêşiya wî bigirin. Çiqas Îsa gotinê di xwe de davîte komela Fêrisî û qanûnzanê di dirû, haqas piştgirê di wî nav cûyha de zêde dibûn. Lê belê dijminê di wî jî ne kêm bûn. Îsa paristgehê de jinebîke feqîr dît ku du pol kire diyarî. Gelek hindik e. Dîsa bide. Ez dibêjim, vê feqîrê ji van hemûya zehftir da. Çimkî van hemûya ji bermayê xwe kirin diyarî. Lê ev ê belengazê çi ku dêsta hebû ew jî da. Ka bêje, tu van tişta bi çi hukmî dikî? Kê ev hukm daye te? Ez jî pirsekê bidim we. Nixumandina Yuhana ji Xwedê bû yan ji meriva? Em çi bêjin? Heger bêjin ji Xwedê, wê bêje lê çima? Hûn bawer nakin? Em bêjin ji mêriv e cimetê me bide ber kevira. Ew bawer in ku Yuhana pêxember e. Em bona wê yekê nizanin. Ez jî nabêjim bi çi hukmî ez van tişta dikim. Merivekî rez danî ew bi kirê da. Wextekî dirêj xaxa çû welatekî din. Wextê çûna tiriya pê re gihîşt, wî xulamek şande cem rezvana ku ji berê re jê re bişînin. Lê rezvana xulamê wî xist û destvala verê kirin. Ewî xulamekî din şand. Wana wî jî xist, bi hêrmet kirin û ew jî destvala verê kirin. Yê sisiya jî şand. Ew jî birîndar kirin û avîtine derva. Xweyê rez got, Ez xwe van çawa bikim? Belê, ez ê kurê xwe yî delal bişînim. Belkî wê ji wî şerm bikin. Lê gava rezvana kur dît hevdu şêwirîn û gotin, Ev e warê wî. Em wî bikujin bibin xweyê mîrata wî. Hê bêje me. Û ew ji nav rez derxistine der, kuştin. Awa niha xweyê rez ku bê wê çi serê wan bike. Ne wê bê qira wan rezvana bîne û rez bide hineket mayîn. Lê awa ew nivîsar çi ye? Ew kevirê ku hosta bihurmet kir, hema ew jî bû serê enîşkê. Kî ku ser wî kevirî de bikeve wê hûr xweşî be. Û ew kevira ser kê de bikeve wê wî bihincirîne. Dersdar, em hemû zanin wekî tu rast hîn dikî. Tu mineta xwe qet ji kesekî nakî, lê tu rastiya Xwedê qenc hîn dikî. Bêje, ji me re cayîz e ku em xerc bidine Qeysir yan ew yek me nakeve? Hûn çima wî diceribînin? Ka zîvekî bide min. Ev sûret û navê kê ye ser? Awa tiştê di Qeysir bidine Qeysir û yê di Xwedê bidine Xwedê. Hûn dikarin çavayî bidin. Roja nanê şikeva hat ku jê re cejna derbasbûnê digotin. Îsa, Petrûs û Yûhena şandin ku tevdarekê cejnê bibînin. Ez gelekî hezreta vê şîvê bûm ku min tevî wa bixwara berî cefayê dixwe. We re dibêjim, ez êdî ji vê cejnê naxwim heta ku Paçatiya Xwedê de neyê sêrî. Şikir ji te re ya Xudanê erd û ezmên, ku tu ji erdê mêwê derdixî. Hildin û nav xwe de bela kin. We re dibêjim ez êdî ji berê mêwê venaxwim heta paçetiya Xwedê neyê. Şikir ji te re ya Xudanê erd û ezmên ku tu ji erdê nên derdixî. Ev e bedena min ku bona we tê dayîn. Vê bona bîranîna min bikin. Eva kasa peymana nû ye bi xûna min ku bona we tê rêtinê. Lê belê destê xayînê min tevî min li ser sifrê ye. Rastî kurê însên wê bi qirara Xwedê here lê wey li wî ku ew bi destê kê here. Ev nabe. Ev nabe. Awa nabe. Kî ye yê xayîn? Bira mezinê nava de çûkê hemûya be. Yê serwêr jî mîna xulêm be. Niha kî ye mezin? Yê li ser sifrê rûniştî yan berdestî? Ne yê li ser sifrê rûniştî. Lê ez nava we de mîna xulamekî me. Hûn ku ceribandinê di min de tevî min man. Ez ê jî padşatîkê bidime we çawa bavê da min. Hûn ê padşatiya min de ji sifra min bixwin û vexwin. Ser kursiya rûnên û dîwana donzdeh êlêt Îsraêlê bikin. Kesekî xayîn tune. Şemhûn, Şemhûn, va ye. Cin xwest we mîna genim bêjingê xe. Wekî merivêt heq û neheq ji hev veqetîne, lê min bona te dua kir ku baweriya te kêm nebe. Û gava tu vegerî dil bidî ber birayêt xwe. Xudan, ez hazir im tev te bikeme kelê jî, bimirim jî. Petrûs, ez te re dibêjim tê îro berî bangdana dîk sê cara min înkar bikî. Gava min hûn bê tûrûk pêlav şandin hûn bûne hewcê tiştekî? Na, qet nebû. Lê niha kîskê kê heye bira xwe re hilde. Kê bê şûre kincê xwe bifiroşe û şûr bikirre. Ez we re dibêjim, ger ev nivîsar jî bê sêrî ew tevê nerasta hate hesabê. Çiko bona min nivîsar e wê bê sêrî. Xudan, vane du qeme hene. Ev jî bes in. Cihû civiyan û li hev şêwirîn ku çawa ji Îsa xilas bibin. Wê demê cin kete qelbê Cihû de yê ku ji donzdeh şagirtê wî bû. Cihû de ya xwe mezinê Cihûya re kire yek ku Îsa bide destê wan, lê Îsa çû çiyayê Zeytûnê dua bike. Dua bikin ku hûn nekevine cêrbandinê. Cihûda Îsa firote Sîzîvî. Îsa zanibû ku ew ê ji bona gunehê meriva bibe qurban, ew bi tenê çû ku dua bike. Bavo, heger tu bixwazî, dikarî vê kasê ji min derbas kî. Lê dîsa bira qerara te be ne ya min. Hingî milyaketek ji ezmên xuya bû qewat da wî û xwedana wî mîna dilopê di xûnê dineqetî erdê. Hûn çima radizên? Rabin. Dua bikin ku nekevine cêrbandinê. Cihûda. Tu pê ramûsanê kurê însên didî der. Xuda, em bi qemê wan xin. Werin! keremet e. Hûn bi şûr û dara hatine, çima ez qaçax im. Ne ez her gav paristgehê de nav we de bûm lê we dest neda min. Belê niha wextê we ye û hukmê tarîstaniyê ye. Wê bigire. Miqat bin. Leşkera Îsa birine hewşê pê keniyan gotin, Tu yî padşê Cihûya? Heva çaxê padşê ye. De pêxembertiyê bike. Niha tê me xilas kî. Padşayê xweş be. Tê me xilas kî. Evê han jî tevî Îsa bû. Xwişkê ez wî nas nakim. Min ew tevî wî dît. Xulamê te ne. Bila niha ber bi jorê binêre. Te jî yek ji wan î. Ez ne ji wan im. Hema rastî jî ev meriv tevî wî bû, çimkî xwe xwe jî ji Celîlê ye. Dawê de lo. Ez qet nizanim tu çi dibêjî. Xudan zivirî Petrûs nihêrî. Hingê hate bîra Petrûs Xudan çi gotibû, Îro hê berî bangdana dîk tê sê cara min înkar kê. Xudan, ez ê reca ji te dikim, tu bide xatirê rehma dilê xwe. Xudan, min gunehekî mezin kiriye, bibaxşîne min. Min çi serê xwe kir, bibaxşîne min, bibaxşîne. Ez te hez dikim. Min çawa karibû te înkar kim? Bibaxşîne min, ez te hez dikim. Bêje kê te xist? Te bizan be, kê wê li te xe? Bisenin. Bisekine. Wî bînin ber civînê. Were. Rûspiyêt cuhiya hev civiyan ku pirsa bidine Îsa. Bêje, Tu yî Mesîhê Xwedê? We re bêjim jî, yeke hûn bawer nakin. Heger ji we bipirsim jî hûn ê caba min nedin. Lê ji vir şûnda kurê însên wê li milê Xwedêyî rastê rûnê. Isane, tu kurê Xwedê yî? Belê, ez im. Kî ew hekim daye wî? Ew direwa ye, bêhurmet dike. Kî ev hukum da wî ku wisa bêje? Ew direwa ye, bêhurmet dike. Neheq e. Me bi guhê xwe bihîst wî çi got. Em vî bibine ber Pîlato. Em ê ji vir bibin. Were. Û ew birine ber Pîlato. Ew waliyê Romiyayî herî bêbext bû. Ewî bi hezaran meriv dabûne xaçkirinê. Hûn vê sibê zû çima hatine? Çi dixwazin? Eva miletê me ji rê derdixe. Parzgehê de milet rakir ser piya. Wê cezayê wî çi be? Ceza bide. Tu sûcî vî merivî de nabînim. Bê sûc e. Sûcê wî heye. Milet hîn dike wekî xerc nedine Keyser û xwe re jî dibêje, Ez Mesîh, padşa me. Padşa? Tu padşê Cihûya yî? Tu dibêjî. Eva ji Celîlê rabûye heta vira hatiye. Ji Celîlê? Ev meriv ji Celîlê ye ku Îsa ne bibine cem Hêrodês. Ew hela Orşelîmê ye. Bibine cem wî. Tu bona xwe çi dibêjî? Şagirtê te kî ne û ji ku ne? Dibêjin wekî tu keremeta dikî. Tiştekî bike. Efendî, evî mala xelqê xirab kiriye û xwe re jî dibêje padşa. Eva padşa. Kerem ke. Qayîm lêxin. Bibin cem Pîlato. Ew şixulê wî ye. Vî merivî tişt nekiriye ku bê kuştinê. Ez wî bidim cezê, paşê berdim. Gerekî tu vê cejnê de yekî girtî bona me berdî. Tu Barabas bona me berde. Belê. Lê ev înda ke. Barabas berde. Evî xaç ke. Belê, wî xaç ke. Tu û tu lêxin. Bona çi disekinî? Eva Mesîh ye. Lê wana hê kire qîrîn û bi dengê bilind gotin, Bira bê xaçkirinê! Û Pîlato fermana xwe da ku Îsa bê kuştinê. Li gora xwestina cimetê Barabasê bona mêrkuştinê girtî berda, lê Îsa da destê wan ku bê xaçkirinê. Hey! Navê te çi ye? Şimûnê Kurênê. Were vê derê. Were ez bibixim. Cihil de. Zû were. Dûr. Dûr. Were. Herin, rêvekin. Dur, başla. Başla herin. Em şîn û girî ne, kerem ke, vexwe. Xayî, vexwe. Kulfetêt Orşelîmê, ser min da negirîn. Ser xwe û zarokêt xwe da bigirîn. Heger însan serê dara ter aha dike, lê halê dara hişk wê çi be? Xwedê te xwe ke. Em bona te dua dikin. Tez! Zû zû were! Zû ke! Hê zû! Here, here! Were xwe zû ke! Were! Hê zû! Were! Zû ke! Te pêş de here! Ne were! Lezû bikin! Rakin! Dergah bikutin! Wersa vekin! Bavo van bibaxşîne. Ew nizanin çi dikin. Ewî xelq xilas kir, debara xwe jî xilas kir. Belê, xwe xilas ke, heger tu Mesîh î, ji xaçê were xwar. De keremeta xwe nîşan ke. Pêxemberêt Xwedê berî 700 salî çawa gotibûn, wisa jî Îsa nava du qaçaxa de hate xaçkirinê. Ev kincê karmendekî mezin e. Berde, bihêle, neqelêşe, em ha bikin. Were pişk bavêjin. Ew gihîşte te, tê çawa bikî? Textek nivîsar fêza serî wî xistin. Ev e Padşê Cûhya. Tu yî Mesîh, de xwe xilas ke. Çima tu ne Mesîh Xa xilas ke û me jî. Tu ji Xwedê natirsî. Evî tu xerabî nekiriye. Lê mîna me cezayê dikişîne. Îsa gava dîsa bê min bîne bîra xwe. Te re dibêjim. Te îro tevî min bihiştê de bî. Nîvro bû, li ser temamiya welat heta seheta sisiya bû tarî. Erda paristgehê nîvî de bû du tîşa. Bavo. Ez rêyê xwe didime destê te. Gava sersedê leşkera ew tiştê qewimî dît, pesnê Xwedê da û got. Bi rastî ev merivekî rast bû. Ûsivê Arîmetiyayê ji civata Cuhiya bû. Ew merivekî rast bû û van tişta ne razî bû. Wî ji Pîlato destûr stand ku cinyazê Îsa dayne tirbê berî destpêkirina roja şemiyê. Bibaxşîne, em pey cinyazê Xudan tên. Ez fam dikim. Derên, roja şemiyê pîroz tê. Roja ladê sibê zû ew hatine ser tirbê, wan xwe re bi xûrê dibîn xweş anîbûn. Dîna xwe danê ku kevir ji ser tirbê holkirî bû. Gava çûne hundir, cinyazê Îsa nedîtin. Çima hûn yê sax li nava miriya de digerin? Ew ne li vir e, ew rabûye. Bîne bîra xwe ewî Celîlî de çi got? Kurê însan wê bikeve destê gunekara, bê xaçkirinê û roja siya rabe. Bibihên, kevir holkirî bû. Em ketine hundir, lê me cinyazê xwe dan nedît. Ça, cinyazê xwe dan ne wir bû? Û du meriv xuya bûn. Milya keda, şeq dida, me re gotin, Çima hûn yê sax nav miriya de digerin? Rast e. Bawer bikin, bawer kin. Me ew dîtin, herin bibînin, tirb vala ye, Xudan rabûye. Petrûs gere bawar kî. Îsa rê de du şagirta ve xuya bû. Ew bi kelûbîn vegeriyane cem yê din. Xudan rastiyê rabûye, xwe nîşanê Şimûn kiriye. Ew rê de tevî me bû. Me nas nekir. Gava wî nan ker kir, me ew nas kir. Em wasê, ecêb e ku ew çû wir. Edlayî ji we re. Çima hûn şaş mane? Hûn çima sa dudilî dibin? Binêrin, dest û piyêd min. Bibînin ku ez xaxa me. Dest bidin min bizanbin. Ruh bê goşt hestû ye lê ez bi goşt û hestû me. Ev ne ew gotinê digav ez tevî we bûm û we re digotin. Her çi ku bona min qanûna Mûsa kitêbê pêxember û zebûra de nivîsar in wê bêne sêrî. Çawa nivîsar e? Gere Mesîh cefê bikişîne û roja siya ji nav miriya rabe. Û bi navê wî, bona afûbûna guneha ji Orşelîmê girtî heta serê dinyayê, tobekirin wê bê hînkirinê. Hûn şadê di van hemû tiştan e û ez ê sozê Bavê xwe ser we de bişînim, Orşelîmê bimînin, heta ku hûn ji jor qewatê bistînin. Hûn xaykiriyê Xwedê bin. Hukmê temamiya erd û ezmên min re hatiye dayînê. Niha herin hemû mileta hîn kin û wan bi navê Bav û Kur Ruhê Pîroz binixêmin. Hemû gotinê di min wan hîn bikin ku ew wan pêk bînin. Û ez her gav tevî we me heta axiya dinyayê. Amîn. Tirba Îsa vala ye. Pey xaçbûna wî re roja siyan ew ji nava miriyan rabû. Niha ew zêndî ye. Jîna Îsa bi zorê ji wî nestandin, lê çawa wî got, Ez jîna xwe didim ku dîsa wê bistînim. Tu kes ji min nastîne, lê ez bi rezediliya xwe didim. Hukmê min heye ku jîna xwe bidim û dîsa wê bistînim. Hînkirina wî mîna yekî xwe hukum bû û ew yê herî mezin û yê herî xweqewat e. Gelek padşa, mîr, beg, pêxember, zane û bîlan hatine û çûne. Lê Îsa Mesîh îro zêndî ye. Yê mîna wî tu caran nehatine dinyayê. Ew bi kiyameta Xwedê ji Meryema bikiribû. Jiyîna Îsa nikarî himberî yekî din bikî. Ewî kiyametên here mezin kirin. Pêştirî Îsa hemû merivan guneh kirin, lê Îsa qet guneh nekir. Tu mizgînî ne weke ya wî ye. Ew afûbûna gunehan û jîna nû pêşkêşî merivan dike. Ew dera ku mizgîniya wî gihîştiye, li wir ewî guman û jîna nû daye. Mirina Îsa Mesîh bê himber e. Xwedê ew şande dinyayê ku ew bona gunehên hemû merivan bibe qurban. Rabûna wî bê himber e. Ew mir û sê roja şûnda ji nava miriyan rabû. Dîroka dinyayê de ev qewimandin ya here mezin bû. Bûyîn, jîn, mirin û rabûna Îsa dide kifşê ku ew Kurê Xwedê û Rizgarkirê hemû merivan e. Çawa wî xaxa jî got. Gunehên merivan ew ji Xwedê dûr xistine. Hezkirina wî dilê me de nemaye. Mizgînî awa gotî Încîl dibêje, Her kes gunehkar e û heqê gunehan mirinê dide. Lê Îsa got, Ez im rê, rastî û jiyîn. Tu kes nikare bêyî rêberiya min here cem Xwedê. Yê ku dixwaze afûbûnê, hezkirina Xwedê û jiyîna nû bistîne, bira vê yekê qebûl bike ku Îsa bona wî bûye qurban û bira guh bide gotinên wî û li riya wî de here. Îsa dewsa me cizaret dît û mir. Ew ji nava milyar rabû, niha zêndî ye û dixwaze Ruhê Pîroz bide me ku bi qewata wî em li gora xwestina Xwedê bijîn. Îsa bi meselan jî got, Ez ber derî me û li derî dixim. Kî ku dengê min bibihê û derî li min veke, ez ê dilê wî de bijîm. Heger tu Perxê Qurbanê awa gotî Îsa Mesîh bawer bikî û wî çawa rizgarkirê xwe qebûl bikî û ji gunekariya xwe poşiman bî, bizanibe ku te jîna heta hatê standiye. Încîl dibêje, Heger tu bi zarê xwe aşkere bêjî, Îsa Xwedan e û bi dil bawer bikî ku Xwedê ew ji Nava miriyan zêndî kiriye tu rizgar bî. Heger tu bixwazî bibî şagirtê Îsa Mesîh niha dikarî vî duayî tevî min bikî. Ya Xwedan Îsa ez gunehkar im. Şikir ji te re ku te cezayên gunehên min kişandin. Ez nikarim bi xêr û qenciyên xwe rizgar bim. Qebûl dikim ku tu dewsa min li ser xaç mirî, gunehê min afû bike. Ez jîna xwe dime destê te, min bike yekî usa çawa ku tu dixwazî. Amîn. Heger te bi dil dua kir û qirara xwe da ku li pey Îsa Mesîh herî, hingê tu bawer be ku gunehên te afû bûne û te jiyîna nû standiye. Li ser şagirtên xwe Îsa aha got, Pezên min dengê min dibên û ez wan nas dikim û ew pey min tên. Ez jiyîna heta hatê didime wan û ew ê tu car nexalifin. Û tu kes wê nikaribe wan ji destê min derxe. Xwedê dixwaze ku tu jiyîna nû de bijî ya ku wî daye te. Her roj bi dil û can dua bike. Mizgîniyê ava got Încîlê bixwîne û Xwedê wê rêberiya te bike. Û tu bi tevî wan bicive yên ku Îsa Mesîh hez dikin û li pey wî diçin. Û sozê Îsa tu car bîr neke ku dibêje, Ez tu car we bernadim, ez ê her gav tevî we bim heta axiriya dinyayê. Amîn.